Rastî ev ji bo ev êrîşên ku îro lo ne ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yî, li ser tevahî cîhanê jî tê kirin hin bêhtir taybet li ser Rojhilata Navîn de heye. Rojhilata Navîn heme tiştê xwe zengîn hene yanî ser erd jî û bin erd jî hene. Ê dijmin li vê dekê bêhtir aloziya wî, kêmaniya wî mesen ev pîlanên ê qirêj ê ku dixwaze bes yanî hemû tiştî têxin bi destê xwe. Dixwazin ev xêr û xêratê ê van van bajara giştî têxin bi destê xwe. Li vê dekê ji bo wilo pîlanê xwe ser van bên bajarê me gişa tê çêdikirin û hemê dixwazin yanî şerên taybet di hundirê van bajara de bên avakirin. Dixwazin bêhtir milet koçber bibin, bêhtir milet li dijî van tiştan rabin. Ji bo çi? Ji bo bên mesen dixwazin van bajaran vala bikin ji bo çilo ev çi projeyê xwe di hundirê van bajaran de pêk bînin û ava bikin. Rastî bi dijmin jî bêhtir ana li Bakurê Îranê ev şoreşek yanî ev şoreşa ku hatî avakirin bi şehadeta Emîna Jînê ev şoreşa hanê lazim berî çend sala ev tiştayê hatibe avakirin li dijî zulm û zoraya zoraya ev dewleta ya Îranê ev tiştayê dikin ji ber ku rastî milet gava radibe ser piya ekîd ji dextekê yê û ji nerazîbûnekê de yê ser ev tiştaya jî yanî rastî em vî tiştî bi kêf me em wek gelê Amûdê em gelkî bi kêfxweş in ev vê şoreşê de yanî gava bên xwestin jî çi ji me bê xwestin em jî bibin alîkar bi hevalê xwe re jî. Li Bakurê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ev tedî ev çend sal şoreş hatin avakirin. Yanî heya ana ev şoreşa me jî berdewam e. Em li dijî pîlanê dijminê qirêj ku dixwazin me tune bike em şerê hebûnê jî dikin û şerê berxwedaniyê jî dikin. Heya dawî jî ev tiştaya em ê ev şeraya em ê berdewam bikin. Çê ku li vê dekê çê dibe di Rojava û li Îranê çê dibe ev êrîşê ku tê ser jina ev jinê ku tên kuştin wek jina Mehsa yanî ji bo keziyê porê wê gava ku wê dikujin ne ji bo em ê bêjin di navê olî de ew bi navê qanûnekê de vî tiştî dikin na. Ji ber ew zihniyeta ku di serê wa de dixwazin qirkirina jina bikin. Ji ber vî tiştî ême em dibêjin wek jinê Amûdê wek jinê di hemû saziya de ti carî rola me nayê şikenandin û tiştê ku çi êrîşê bê ser me em ê hemberî va êrîşa bisekinin. Û ti carî moralê me nayê şikenandin. Û gava ku Mehsa kuşt ey jinek din li kûdekê bê kuştin wê hezar Mehsa û jinên din wê jiyan bikin. Ji bo serokatî jî em karin bêjin ev ku nedîtbûna ku bi serokatî re çêdibe ku nahêlin ne mihamiyê wî ne malbata wî ne çi agahî ser hebe ji vî tiştî jî em serok di canê me de ye. Ti carî felsefa serok Em ê tim gavî wek ew dixwaze em ê gav bavêjin û serok heta ku em wî nebînin jî em ê şopa wî bimeşînin. Ji ber ev xeta ku em tê dimeşin xeta serokatî ye û wek kurmanc, wek jin, wek hemû tiştî em riya sêyemîn dimeşînin. Ji ber wilo moralê me ti carî naşkê. Ji bo nehê tî ev nehê mehê a cotmehê Rojek reş bû bi rastî yanî her ku dibi dema wê dibi wexta wê moralê me dişkê, muenewiyatê me paş dikeve. Çima ji ber yekî wek serokê me hat girtin û di zindana de. Yanî em ne karin wî bibînin ne ku em karibin em çawa bikin ji ber wilo Em moral didin xwe. Hêviya serok di jina de heye. Ji ber gava ku dibêje şoreş şoreşa jinê ye. Hêviya wî di me de heye ku em ked û teba wî li erdê nehêlin û ked û teba vaqa şehîdê ku xwîna xwe di ber me dane em li erdê nehêlin. Ew rojana rojê reş in. Ji ber ku ew roj tên bîra me bi rastî em nikarin bersivayê jî bidin. Ji ber gelek êş û zehmetî di wan roja de hatin kişandin, gelek can hatin şewitandin, ji bo pêxembera kesî xwe neşewitand, ji bo serokatî, jina, keça, kura hema agir berra canên xwe dan û xwe şewitandin û ev destê dewletê navnetewî û Hilfa NATO û xayînê Pdk û YNK her du rêveberiyê wan jî çûn 40 rojî li Keneda man û wan jî bi bi komplokê tev li komplo bûn û komplo erê kirin. Û em zê xwe avêtin binê kaxeta û gotin em dixwazin serokatî bê girtin û ji Rojhilata Navî derkevê. Li ser vî asasî em wan nêzîkbûnê wan şermezar dikin û em wan nêzîkbûnê wan tune dikin û em wan em wek wa xayînê Kurdistanê wan elan dikin. Ji ber gi destê wa di girtina serokatî de hebû. Ev ne kesî ji me re gotigî, ev em bi xwe wê çaxê wexta me bû em di nav kar û xebatê de bûn, em ber televîzyona bû, em heve agahî di destê me de bûn yanî. Ser vî asasî serokatî ji Rojhilata Navîn derxistin, 126 roja teyare li hewa ma, Diçû kîjan bajarî la cih siyasî nedidanê, wî qebûl nedikirin, ji ber ku Kurd bibûn şirîkê cerîmê ji bo wilo jî nedihatin qebûlkirin û ê wek Mahirwelat û ê gelek yanî wek ku xiyanet di hundir de jî hat çêkirin. Em wan jî şermezar dikin û wan zena wan di ku serokatî dîl girtin wê hereket tesfiye bibe, wê serokatî tesfiye bibe bi hilma goştê biraştî serokatî hat parastin.